Newroz Silêman e, berdevka Komîna Muzîkê. Zate em li Şehba tev digerin. Komên di kevnar de hatine avakirin. Berî şoreşê komên dihatin avakirin zate ji xwezayiya xwe de grûp dihatin avakirin, kom dihatin avakirin. Her hevalek radibû, her kesek radibû ku dengê xwe xweş e dihat ji xwezayiya wan de ew wê demê kom li gorî wê dihatin avakirin, miroveyên xwe dikirin, gorî gora şahiyên dihatin çêkirin li gorî wê demê dihatin avakirin di xwezayiya wan de. Lê piştî şoreşê hinekî Hinekî govin hatin avêtin, hinekî zanistî zanistbûn hat çêkirin. Kes dikarîn grûpa ava bikin û wan perwerde bikin. Yanî hinekî guhartin di di mijara grûpa de hat çêkirin. Zanistbûn hat çêkirin, grûp başqe başqe çêbûn. Yanî ji xwezayîbûna wê de, ji xwezayîbûna xwe de derket. Me dikarî li her navçeyekê, li her çandekê, her çandek ava bû grûpên di wir de wan perwerde kirin. Di rêya mamoste re, di rêya akademî re, di rêya zanist re. Li gorî wê kom komên pir yanî hejmarek ji pir kom hatin avê hatin avakirin û hejmarek pir mezin jî hebû li Efrînê û bi giştî yanî bi giştî hatin avakirin. Yanî me re dikarê komin pir di astik zanist de hatin avakirin li gorî wê jî perwerde hatin kirin û şaxên grûpa jî zêdetir bû. Ya dudiyê me re dikarê bibêjê Komên strana di ê giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî kom pir jî hene. Me re dikarê bibê bi si û çel grûp jî hene, kom jî hene. Lê grûpên sereke wek grûpa Agirî, wek grûpa Engîzek, wek grûpa Cûdî, wek grûpa Botan, wek grûpên Hîlala Zêrîn ya Berçem, wek grûpa Hêva, wek grûpa Evêste, wek grûpa Stêra Zêrîn. Yanî me re dikarê bêjê bi bi pênci kom û çel kom û pênci kom jî hene lê hevna grûpên sereke ne lê di nav de şaxên her grûpkê jî hene. Yanî her navçeyek grûpek hatiye avakirin, her ciyekî grûpek hatiye avakirin. Me re dikarê bes navit sereke lê hema jê jê bêtir in. Ya din di têkiliyê di navbera stran û helbest de tabê demê helbest tê tê erdiya helbestê tê dîrandin ekîd mijara wê mijarek heye li ser helbest tê tê rêz xêzkirin û çêrokek heye yanî li ser çêrokê li ser naverokê li ser bûyerek çê dibe heta helbest erdiya helbestê bingeha helbestê tê dînandin ji wê dibe stran. Helbesta ku bingeha xwe tine be navê stran. Mera dikarê di vê astê de qala wê bike. Her stranek çêbû bûyerek heye. Her stranek çêbû wêneyek heye di stranê de. Her stranek çêbû mijarek heye. Yanî wek mijara mijara em bêjin Arîn, Şehîd Arîn. Yanî li gorî Şehîd Arîn helbest li gora wê, li gora jiyana wê helbest çêdibe û li gorî wê jî dibe stranek û dibe stranek bi nav û deng û her şehîdek jî wena û her mijarek jî wena, her bûyerek ta bî 17 dew û yek sal in em di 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 nava di vê şerî de rojane bûyer tên pêşê me û li gorî mijarên hene, li gorî bûyerên hene, gorî li gorî Tang û topên bi ser me de tê, êrişên bi ser me de tê, li hember wê jî her tim helbest helwestên me hene. Li hember wê jî helwestên me ê enî bilind em em bikaribin di rêya strana de bersiv bidin û helwesta dijmin vala derxînin. Zaten di kurdan de her tim qirkirin, kuştin, talankirin bi ser gelê kurd de hatî û bi ser pir çandan de jî hatî. Lê ema ê her tim lêgerîn û lêkolîn çêkirine hew jî gelê yekemîn gelê Kurd e. Zaten dîrokên me ku ê bihatana windakirin, dîrokên me ku ê bihatana veşartin di rêya di rêya stranên dengbêjî û kevnar de hatin heta roa îro ji roa îro heta roa îro hatin. Û em jî li ser wê dixebitin û kar dikin. Mînaka çêroka Derwêş û Edûlê, mînaka çêroka Cebelî û Binefşê, mînaka çêroka Mem û Zîn. Yanî hev hev tişt di rêya stranên dengbêjî re hatin heta roa îro ev dîrok. Resen bî û zindî bî her tim ev dîrok lê hat gerandin û zindîkirina wê dîrokê, pênasekirina wê dîrokê bi di rêya dengbêjiyê re heta îro ji me re hat û em jî bikaribin hîna zengîntir û hîna dewlemendtir em nêlibin wê dîroka werê qirkirin û talankirin her tim helwesta me li hember wê dîrokê bilind bê. Hunerê de jî xaleka xala herî serek dengbêjî ye. Hewqa isran tên çêkirin, hewqa komên me li ser tên xebitandin di xala yekemîn de dengbêjî ye. Çand grûpên me li ser dengbêjiyê tên avakirin û tên belavkirin. Li ser wê li ser wê stranê me her her diçê dewlemend dibe û zengîntir dibe ku dibe dîroka te tune be, kevinbûna te tune be, nûbûna te jî tune. Yanî mero dikarê li ser dengbêjiyê di her ciyekî de dengbêjî tiştê herî bandor e, tiştê herî balkêş e. Dengbêjî xwe îspat kirî gi çanda kurda ev e. Tabê tiştên din jî tên çêkirin, yanî stranên nû jî tê çêkirin, stranên şoreşgerî jî tê çêkirin lê bingeha me her tim li ser dengbêjiyê ye. Zate di demên kevn de jî her tim qedexe bû, bi taybet jin qedexe bû gi derkevin ser dikê û strana bêjin û û xwe hew es hestên xwe bigihînin hemî dinyayê qedexe bû. Di zehmetiyê zehmetiyek pir mezin di di bin sîstema rejîmê de û di bin sîstema her alîkî de di sîstema malbetê de sîstema di rejîmê de her sîstemek li serê jina digerî û nedihêştin jin derkevin û hestên xwe bînin ziman. Li û nedihêştin heta kurd bi zimanê xwe deng in, heta kurd her tim li serê kurda reş digerî û dixwestin kurd bên tinekirin û bên qirkirin. Lê li hemberî wê helwestê kurdan jî hebû, hebûn. Mînaka Eyşe Şan, mînaka Meryem Xan, mînaka Cemîl Hûr û û her wiha. Hebîn yanî hebîn li hember sîstemên dagirker serî radikirin û dixwestin çêrokê xwe û zimanê xwe û çanda xwe kurdî resen bikin û her tim bidin pêş û bigihînin radestî desta bikin, radestî destê ciwana bikin û heta roja îro zate çanda me li ser wê tê avakirin. Zate di şoreşa Rojava re ewqas êş û keder û hesret di dilê her jinekê de mabû. Nikarîbû xwe bi her ciyekê gînê û helwesta xwe bêjê û dengê xwe bînê ziman û hestên xwe bînê ziman û bêjê ez heme û ez ê hebim û ez jinik im û û gerek ez li ser dikê bim ew estê min hene gerek ez bi hemî dinyayê re parve kim. Nikarî berê şoreşê lê di şoreşê de dikarî. Dikarî bi vekirina, bi avakirina Hîlala Zêrîn re, Hîlala Zêrîn dikarî xwe bi her jineke gînê û her jinekê hemîskê û bînê, bînê ew estên, ew hesretên bi salan vê ramane bînê ziman û derxê holê. Tabê pir gav hatin avêtin. Heta hin hevalên kevnar Û hin jî hevalên zarok, ciwan, keçikên bi temen mezin yanî dikarî her hevalek jin hemêzkê û hînê û perwerde bikê. Mînaka wê di şoreşê de yanî berê berê ser dikekê ille hesren hevalên giştî hebana gi dikek bi reng bi rengîntir biba. Lê di şoreşê vir ve di vir de Hevalên jin dikarîn 80 Adarê bi amûrên xwe, bi dengê xwe, bi rengê xwe wê dika dewlemend bikira, zengîn bikira. Yanî her her hevalek wextê me me rê li pîşê wan vedikir, me me fêr dikir, me di peymangeha de jî fêr kirin, me got yanî heta noka bes e ji ji koletiya jinê re me derfet vekir li Pêşê pir hevala meri hiru jî dibînê her hevalek amûrik bi dest de, her hevalek kanê barê dika 80 adarê û di her ciyekê de wê barî rakê. Grûpên jin pir hatin avakirin yanî bi taybet ev du sal û sê sal jî dika 80 adarê bi taybet ji hevalê jin û di astek enî bilind de tê pêşkêşkirin û dengê xwe jî dikarin bigihînin hemî dinyayê. Di nav de grûpên kevneşopî, grûpên hevalên jin ê kevnar yanî heta belkîm li jiyanê giştî tune bin bes grûpê li Şehba hatî avakirin. Mero dikarê bê ji heşt kes heta deh kesa hevalên temen mezin, hevalên bi salan ew hesret dilê wan de mabû, ew jî naka grûpa Şehîd Mizgîn heye û dikarê di asta xwe yê enî bilind de derkevê ser dikê û banga xwe bi hemî cîhanê gînê. Zate komên hene her her komekê li gorî wan perwerde jê re tê çêkirin. Komên temen mezin hene, komên ciwana hene, komên zaroka hene. Li kêlekî wê peymangeh jî hene, mamoste li ser wê peymangehna pêşerojê ava dike û û û texrîj dike û rojane jî helwestên wan hene, rojane jî rojane berhemên wan hene. Komên ku tên avakirin û tên perwerdekirin zate komên pir koma Çiyayê Kurmênc ji bo Newrozê tê avakirin. Koma Berçem, koma Hêva, koma Evêste ji bo heştê Adarê tê avakirin. Li gorî wê du meh sê meh birove ji wan re tên kirin. Û di heta hîngê karibin li ser dikê ser kijan şahiya bê li gorî şahiya mijara şahiya kanibin xwe bidin pêş. Lê grûp di ser hev de me re dikarê bê ser hev re hene. Grûpin hene gihîştine astekê ema bi di birova re me re dikarê derxê ser dikê. Derxê kijan şahiyê, şahiyê eskerî bîne, texrîcê di eskerî bîne, şahiyê di ji bo milet bîne, ji bo gel bîne, şev bi hêrk bîne. Ke grûpin hene yanê kar ji bo wan pir gerek e. Du meh sê meh e grûpin mezin kar ji bo wan perwerde ji bo wan tê kirin heta karibin derkevin ser dikê. Û hevalin jî hene mesela wek hunermend jî hene dikarin hema di eye di kijan deqê de heval hazir be û here û û karê here yanî kanê wê barî rakê. Arta li gorî grûpên hatine avakirin, li gorî hevalên hunermend xwe dane pêş kanibin barî dikê rakin. Hevalên hene perwerde jê re pir gerek in, hevalên grûpin jî hene yanî karin karin hema bi birovakê du birova re derkevin. Hevalên hene karin vê birove jî derkevin ser dikê û li gora gora dikê jî gavên herî mezin bavêjin. Komên yekemîn ê di Hîlala Zêrîn de hatî avakirin grûpa herî kevnar grûpa Berçem e. Grûpa Berçem ji mêj de hatî avakirin. Me re karê bê neh deh sal in jî hatî avakirin. Lê dema li Efrînê ew grûp bi hejmarek pir mezin bû. Esas heye û Berçem hîno jî heye û Berçem jî kar dike û Berçem jî helwestê Berçem jî hene. Me re dikarê di wê di vê ewê de vê çarçoveyê de qalê wê bike. Helwesta me yê dawiyê jî Helwesta me ji hemî cîhanê re cara berî vê jî min we got. Helwesta me hunera me di xizmeta civaka de bê. Hunera me ji êşa civakê bê, ji êşa gel bê. Hunera me ne ne di rêya madî de bê û ne di rêya ferdî de bê û ne di rêya ez ezîtiyê de bê. Hunera me ji êşa civakê Hîngê em ê bêjin em hunermend in û em grûpên me hene û di asta bilind de kar dikin.